daxwaza limonê. Careke jinekê ducanî bû mêvanê cîrana xwe. Li oda ku ewlê rûnişti bûn, wî dara limonekê mezin dît ku çiqlên wê dije leymûn bûn. Wê limonek dixwest lê nikaribû bi gota şerm dikir. Careke dema ku cîrana wî çû mutbaxê, derziya ku jistiyê xwe derxistibû xist nava leymonekê û ava wê limonê miş kir. Piştî demekê kurekî wê çêbû. Zarokê wê mezin bû û dest bi ger û lîstikê kir. Diwan rojan de mirov av bi tuluman bar dikirin. Ev lawik radihişt bizmarekî û dipê wan zilamên ku avê hildigirin diçû, tulêma wan qul dikir û jê vedixwar. Dema ku ev rewş çend caran dewam kir, avkêş çûn cem bavê zarokê ku rehet nedisekinî û jê re rewşê wisa gotin. Kurêçe tulumbayên me qul dike. Zirarê ji te me, ger ji bo vexwarinê av bixwaze mê bidinê. Em fêm nakin çima wiha dike. Êdî bes e ew. Mêrik difikirî. Wî nikaribû fêm bike çima ku kuroyê vê karî dike. Wî rewşê ji jina xwe re got. Zarokê me çima wiha dike xanim? Ez nikarim fehm bikim. Jinikê hedîseya ku hatiye serê wê ji zilamê xwe re got. Zilamê ku eslê vî karî ji jina xwe hîn bû, ji xanima xwe re got: Bile zehra cem cîrana xwe û te çi kiriye tevî jê re bêje. Paşê helalî jê bixwaze. Ger tu wisa bikî, ez bawer dikim ew ê kurê me jî dej vî karê xwe berde. Jinik çû cem cîrana xwe û her tiştî jê re got. Wê ji wê lêborîn xwest û helalî jê xwest. Xanima cîran jî ji vê rewşê pir xemgîn bû û got: Te çima limonek nexwest? Ne leymûnek, ez ê hemû leymûnan li ser darê daba te. Heqê min li te helal be. Bi îzna xwedê û bi saxiya vêyekê zarok dev ji vê tevgera ecêb berda.